Demek bû zor cihên li havîngeha Sîlavê dîmenên neciwan lê diyar dibûn bê ku layanên peywendîdar girîngiyê pê bidin. Lê çend gencên bajêrê Amêdiyê ev ne girîngîdana layanên peywendîdar bi havîngeha Sîlavê bi delî ve dibînin û bi hizreka ciwan û serençrakêş ya hunerî li cihê pêşguhavêtiyên havîngeha Sîlavê Alayên zorbeya welatan li ser ber û dîwarên wî cihî dinexşînin ku di heyama çend rojan bi encamdana wî karî li dawiyê jî ev karê wan dibîte cihê dilxweşiyê bo sercem geştyaran. Wek wan gencan daye diyarkirin ku merem ji encamdana evî karî bi tenê ciwankirina dîmenên piştguhavêtiyên havîngeha Sîlavê bûyne. Belê em çend gencekên Amêdiyê komeka hevala pêk hatibûn. Em rabûn encamdana karekê xwebexşî bo Havîngeha Sîlavê. Helbet Havîngeha Sîlavê yek ji havîngehên nav û deng e li seranserî Kurdistanê. Hem geştyarên navxwe û geştyarên li başûr û naverasta Iraqê seredanê dikin. Em rabûn encamdana karekê hunerî wek karekê xwebexşî, nexşandin û ciwankirina evî dîmenî. Alayên ku alayên dewleta zêdetirî 52 alayên welata me çêkirîne. Belê em rabûyne em candana vî karî eve dîmenekê gelek êneyê ciwan bû. Em rabûyim nexşandina van alan dîmenekê ciwan bide te havîngeha Sîlavê. Eve jî bûye cihê dilxweşkerî û cihekê serençrakêş bo geştyarên yên seredana havîngeha Sîlavê biketin û her kesekê di vêre raborîtin bi girtina wêneyekî bi xwe li vêre dikirîtin. Belê fizre bû me çawa çêbû ku me cihekê taybet li Sîlavê çêkir. Beramber me dîmenekî ne ciwan bû, em rabûn bi çêkirina van alayan ku bîte dîmenekê ciwan, bîte cihê serinca geştyaran. Û bûye cihê serinca geştyaran û dilxweşiya wan ku her geştyarekî qesta vêrê diket wêneyekî li ber digirîtin. Hizra me ji wêrê dest pê kir ku li Sîlavê me çi cihê serincrakêş nedîtin. Em rabûn bi çêdirustkirina vî cihê ku da bîte cihekî cêwaz li geşt û guzara Sîlavê. Pêngaveka biçîk lê berhemekê zor. Ji hizra wan genca bexşiya havîngeha Sîlavê û dê hizrên bo ciwankirina her cihekê piştguhavêtiya havîngehê dê ev gence encam den. Îsam Abdurehman, Kenalê Badînan, Havîngeha Sîlavê.